Hûn gudariya Radyo Rya Teze ji Moskowê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyo Rya Teze hûn dikarin bibîn tora înternetê bi wê nav û nîşanê, malpera ryateze nuqte com. Îro şemiyê 16 Adarê ye gudariya deng û behsên girîng yên vê hefteyê bikin. Partiya Demokrat ya Kurdistanê radigihîne, dawiya vê mehê Serokê Herêma Kurdistanê tê hilbijartin û destpêka meha bê Serokê Herêma Kurdistanê kandîdê Raspertê bo pêkanîna hikûmetê radispêre. Goran û partî pêşwazî lê rêkeftina siyalî dikin û bi mercek bo dabeşkirina postan nebe. Tevî ku postê cîgirê Serokê Herêma Kurdistanê di navbera partî û Goran de yekalî bûye û bi aliyê duyam tê dan, Lê Yektiya Niştîmanî dixwaze wek aliyek di vê dezgehê de posta wê hebe û daxwaza cîgirekî din dike bo serokê herêmê. Di demekê de ku her yek tîp xwe nerazî bû, postê cîgirê hikûmetê ku pişka wan e du cîgir hebe. Hewlêr û Bexda ji rêkeftina li ser pirsa Kerkûkê nêzîk dibin. Endamekî Serokatiya PDK'ê dibêje, pirsgirêk ber bi çareserkirinê ve diçe lê ji bo çareseriya dawî pêwîstî bi yekrêziya nav mala Kurdî heye. Gotûbêjên eşkere yên Hewlêr û Bexdayê li ser Kerkûkê dest pê kir. PDK ku di heyama borî de gelek ser rewşa Kerkûkê axivî, hêvîdar e ku pirsgirêkên Kerkûkê çareser bibin. Endamê Serokatiya PDK Hemed Kanî ragihand, Kerkûk beşeke girîng ya mada 140 ye. Rewşa piştî 16 Cotmehê dirûst bûye lê niha û piştî serdana Serok Barzanî ji Bexdayê re rewş ber başiyê ve hatine guhartin û hevtêgihiştineke baş e hem di navbera Serok Barzanî û Adil Ebdulmehdî û hem di navbera Hikûmeta Bexdayê û hikûmeta Hewlêrê de rêkeftina Kurd nav xwe de pirsgirêkên Kurd û Kurdistanê zûtir çareser dike. Ji aliyeke din ve endamî Polîtbûroya Tevgera Hikûmê ya Niştîmanî ya Şiîyên Îraqê derbarê pirsa Kerkûkê de jî got, Niha Bexda di vê baweriyê de ye ku divê li vî bajarî hevsengî hebe û hemû pêkhate beşdarî çareseriyê bibin. Dubare dikin, niha wan qonaxa qeyranê derbas kir û di qonaxa çareseriyê de din. Nêzîkbûna pêkanîna kabîneta nû ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê re tê pêşbînîkirin ku Hewlêr û Bexda ber bi vekirinê biçin û beşeke nû ya pêwendiya navbera Herêma Kurdistanê û Bexdayê de dest pê bike. Piştî nêzîkî sê sal û şeş mehan ji kontrolkirina Şengalê yekem gora bi komî ya Êzîdiya li gundê Koço fermî tê vekirin. Nûnerê Wezareta Karûbarên Şehîd û Enfalkiriyan ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê Berewan Hemdî ragihand, Roja Pêncşemê 15 Adarê pevanengiya Hewlêr û Bexdayê vekirina yekem gora kom ya Êzîdiyan li gundê Koço yê Şengalê dest pê dike. Hat zanîn di meresîmê de şanderên Neteweyên Yekbûyî, pisporên navdewletî û nûnerên baylozxane û konsolxanayên welatan û şanda Wezareta Şehîdan ya Herêma Kurdistanê û rêxistin û xizmên şehîdan dê beşdar bibin. Piştî serdana şanda Wezareta Karûbarên Şehîd û Enfalkiriyan ya Herêma Kurdistanê bo Bexdayê û civîna van gel Serokatiya Giştî ya Bexdayê, beşa gorên kom, tiba dadî û rêxistinên nehukimî biryar hat dayîn ku Hikûmeta Iraqê û Hikûmeta Herêma Kurdistanê vekirina yekem gora bi kom li gundê Koço yê Şengalê encam bidin. Gor amarên Rêveberiya Giştî ya Karûbarên Êzîdiyanê li Wezareta Evqaf û Karûbarên Olî ya Herêma Kurdistanê di nava çar sal û heft mehan de 3371 êzdî ji destê DAIŞ'ê rizgar bûne û heta niha 3046 kes çarenivîsa wan nediyar e. Sê jin û çar zarokên êzdî li bajarokê Baxozê ku cihê herî dawî ya DAIŞ'ê ye hatin rizgarkirin û niha ji bo kontrolkirina Baxozê şerekî dijwar tê kirin. Jin û zarokên êzidî niha li mala êzidiyan ya Amûdê ne û biryar e piştî du rojan vegerin Başûrê Kurdistanê û bi malbet û xizmên xwe şad bibin. Rizgarkirina jin û zarokên êzidî demekî de ye ku şerekî tund li Baxozê diqewime û şervanên Hêzên Sûriyê Demokratîk dixwazin demekî herî kêm de temamê Baxozê kontrol bikin. Hefteya borî Şêwirmendê Civata Asayîşa Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî pêşwezîr Cigirê Wezîrê Derve yê Tirkiyê Sedat Unal û şanda pê re kir. Di vê civînê de bûyerên dawî yên navçeyê û pêwendiyên du alî, hewl û pêngavên kabîneta nû ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê û pirsên hevbeş hatin gotûbêjkirin. Mesrûr Barzanî daxwaza Herêma Kurdistanê di pêşxistina pêwendiyên navbera Tirkiye û Herêma Kurdistanê de di hemû waran de tekez kir. Ji aliyê xwe ve Cigirê Wezîrê Derve yê Tirkiyeyê hêviya serkeftinê ji bo Mesrûr Barzanî di serokatiya kabîneta nû ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê de xwest û daxwaza welatê xwe pêşxistina pêwendiyên aborî û bazirganî gel Herêma Kurdistanê wek cînarekî û dergehî ji navçeyên din yên Iraqê re anî ziman. Heftiya borî şeş xwendkarên dibistana Îraq ya Kuran ya li Hewlêrê pêşbaziyeke navdewletî ya matematikê de xelat û bawername bi dest xistin. Hat zanîn du xwendkaran pileya siyam xelata bronz bi dest xistin û çar xwendkaran jî pileya çaram bawername wergirtin. Dema wergirtina xelatê xwendkaran Ala Kurdistanê bilind kir. Pêşbaziya matematikê ya navdewletî her sal welatê Taylandê birêve diçe. Îsal 250 tîm ku ji 800 xwendkaran pêk tên ji 20 welatan beşdarî pêşbaziyê bûn. Ev cara ewilin e ku ji Herêma Kurdistanê tîmeke dibistana Îşiq ya Kuran beşdarî pêşbaziyê dibe. Hevserokê Nivîsgeha Geşepêdan û Karûbarên Mirovî li Bakur û Rojhilatê Sûriyê Abdulqadir Muhed ragihand, Nêzîkî yek mîlyon koçber li navçeyên Rêveberiya Xweser hene û li kampên û cihên cuda yên deverê rêveberî belav dibin, lê di Neteweyên Yekgirtî de nehatine tomarkirin. Da zanîn jî ji vê hejmarê nêzîkî 200,000 koçber parêzgehê Dêrezorê, 70,000 li Minbîcê, 100,000 li Tebqayê û hejmarên din jî navçeyên cuda yên herêma Cizîrê û Firatê belav dibin. Evî got jî rêxistinên mirovî alîkariyên pêwîst pêşkêş nakin û kêmasî di nav alîkariyan de heye. Ji ber ku piraniya van rêxistinan girêdayî rejîma Sûriyê ne û rejîmê alîkariyên kêm dişîne navçeyên Rêveberiya Xweser. Şandeke Desteyê Pêwendiyên Derve yê Yekîsî heftiya borî Wezareta Derve ya Fransayê re civiyabû. Serokê wê desteyê jî ragihand, Fransa piştgiriya Yekîsî di rêvebiriyeke nû de dike. Serokê Desteyê Pêwendiyên Derve yê Yekîsî Kamîran Hacûş Parîzî ragihand, Tevdîtina Wezareta Derve ya Fransayê re du pirsên sereke hatin behskirin. Pirsa yekem pêşeroja Sûrî û nivîsandina destûrê hate kirin. Ji bo parastina mafê Kurdan destûrê de jî pêwîstiya van piştevaniya hêzên navdewletî heye. Pirsa duyem pirsa pêşeroja Rojhilatê Firatê bû ku piştî sînaryon vekişîn yan jî mayîna hêzên Amerîkî çawa dê herêma ewle bê avakirin û dê rola Kurd û Fransayê tê de çawa be û îdareya nû ya bê avakirin dê bi çi şêweyî be. Ser helwesta Fransê Haco got, Fransa piştgiriya xwe ji mafên Kurdan nîşan dide. Li ser pêşeroja Rojhilatê Firatê Haco da zanîn, Fransî dixwazin hêzên Amerîkî li Rojhilatê Firatê bimînin ji ber ku wê demê hêzên Fransî jî dê bimînin. Serokê Desteyê Pêwendiyên Derve yê YNKS'ê ji bo lihevkirineke Kurdî sê bingehên sereke nîşan dan û got, Pêwîst e lihevkirin li ser pirsa siyasî, pirsa leşkerî û ewlehî û pirsa îdarî be û divê pirsgirêka navdewletî ji vê lihevkirinê re hebe û bi taybetî ji aliyê Amerîka, Fransa û Almanyê. Eger na jî çi hevkirin bê kirin dê tenê li ser kaxazan bimîne û nayê bicîkirin. Di encama topbarana artêşa Tirkiyê û çekdarên Artêşa Azad ji gundewarên bajarokê Şêrava ya Efrînê welatiyek û sê leşkerên Sûriyê birîndar bûn. Medya nêzîkî Partiya Yekitiya Demokrat belav kiriye, artêşa Tirkiyê û çekdarên Artêşa Azad ji gundê Kêmar yê navçeyê Şêrava ya Efrînê û gundên din yên wê navçeyê topbaran kirin. Di encamê de welatiyek û sê leşkerên Sûriyê birîndar bûn û ziyanek madî gihîşt mal û otomobîlên welatiyan. Wezareta Berevanî ya Tirkiyê jî ragiyandibû ku hêzên YPG'ê ji navçeyên hevsînorî yên Efrînê yên bin kontrola vê de bajarê Efrînê topbaran dike. Êrîşên hêzên Sûriyê Demokratîk li ser Baxozê dawî berîka DAIŞ'ê li Dêrezorê piştî derxistina bi hezaran sivîl û malbetên DAIŞ'ê bi tundî berdewam dikin. Şervanên HSD'ê ji sê eniyan ve ber bi navenda Baxozê ve pêş dikevin. Hêzên Sûrî Demokratîk her wiha dide zanîn ku ev pêş dikevin lê pêşketina wan hêdî ye ji bo ku gelek ziyanên giyanî nedin bo paqijkirina herêmê ji ber mayên çekdarên DAIŞ'ê. Her wiha radigihînin çekdarên li Baxozê mane şer dikin û çekdarên pêyandî ne. Firokeyên cengê yên hevpeymanan li ezmanê Baxoz firînên xwe berdewam dikin bo ser cihên ku çekdarên DAIŞ'ê di hîn malan de mane ji aliyê çemê Firatê li rojhilatê Sûrî nêzîkî sînorê Iraqê. Car caran şer berdewam dikin û stûnên du kelê ji Baxoz bilind dibin. Rêvebirê Navenda Ragihandina Hêzên Sûriyê Demokratîk Mistefa Balî ragihand, ji 1500 heta 2000 kesan ji Baxozê derketine û xwe radestî hêzên wan kirine ku piraniya wan çekdarên DAIŞ'ê ne. Mistefa Balî ragihand jî, şer de 38 çekdarên DAIŞ'ê hatine kuştin û firokeyên hevpeymanan 20 caran otomobîl û pêgehên DAIŞ'ê bombebaran kirine. Her wiha ji encama êrîşek DAIŞ'ê bi du mûşekan sê şervanên wan canê xwe ji dest dane û deh şervanên wan din jî birîndar bûne. Sûriya Demokratîk ji hevdaxwaza DAIŞ'ê ya ji bo vekirina korîdorekê bo derxistina malbet û zarokên xwe ji Baxozê, mercek danî ku hemû bi hev re xwe radest bikin. Çekdaran mercê HSD'ê qebûl nekir û HSD jî daxwaza wan red kir. Çekdarên DAIŞ'ê xwe di nav tonêlan de veşartine ku di nav kampê de kolandibûn. Wisa tê pêşbînîkirin ku HSD êrîşên bejayî encam dide lê ev jî zehmet e ji ber ku çekdarên DAIŞ'ê li derdora kampê gelek bombe danîne. Berpirsekî Amerîkî red dike ku welatê wî bi Tirkiyeyê re ser birêvebirina operasyoneke leşkerî li bakurê rojhilatê Sûriyê ti gotûbêj kiribe. Ajansa Reuters ser zorê berpirsekî Amerîkî re gihandiye. Washingtonê destpêkirina operasyoneke leşkerî li bakurê rojhilatê Sûriyê bi giringî nabîne ji bo parastina berjewendiyên ewlehî yên Tirkiyê. Wî berpirsê Amerîkî ku nexwestiye navê wî were eşkerekirin, Tirkiyeyê re hîn gotûbêj derbarê mekanîzma ewlehî û navçeyê aram li bakurê rojhilatê Sûriyê ji bo çareserkirina metirsiyên ewlehî yên Tirkiyeyê hebûn. Da zanîn jî hîn jî gotûbêj li ser mekanîzma ewlehî hene lê dîtina Amerîka de ev pirs pêwîstiya wê bi operasyoneke leşkerî nîne. Pêştir berpirsekî Wezareta Bergirî yê Tirkiyeyê ragihandibû Enqere û Washingtonê têkiliyan dane ji bo Hevra operasyoneke leşkerî Bakurê Rojhilatê Sûrî encam bidin. Tirkiye ji bo parastina berjewendî xwe çend cara gefa êrîşekê li ser navçeyên Bakurê Rojhilatê Sûrî û Rojhilatê Firatê û bi dawîkirina desthilatdariya Hêzên Sûrî Demokratîk dixwe. Li Bruksela paytexta Belcîkayê derbarê Sûrî de konferansa siyam birêve çû û tê de 85 welat û rêxistinên nadewletî beşdar bûn ku nûnertiya welata xwebexş û rêxistinên neteweyên yekbûyî û civaka navdewletî dikin. Di konferansê de pirsa alîkarîkirina welatên ku pêşwaziya penaberên Sûrî kirine hate gotûbêjkirin û dê alîkarî pêşkêşî welatan bikin da ku barê serbilê wan sivik bikin, bi taybetî Tirkiye, Libnan û Urdun û herwiha Herêma Kurdistanê. Di konferansê de hejmarek ji kesatiyên Sûrî jî beşdar bûn. Rewangeya Sûrî ya Mafên Mirovan belav kir, firokeyên Rûsî êrîşeke tund li ser parêzgeha Îdlîbê pêk anî û di bombebarankirina zîndana navendê ya li rojavayê Îdlîbê de 13 kes hatin kuştin, nêzîkî 60 kes birîndar bûn û nêzîkî sed kesên girtî jî zîndanê reviyane. Ji aliyê xwe ve Wezareta Bergirî ya Rûsyê ragihand, van komgehên çekan yên grûpên ser bi El-Qaîdeyê li Îdlîbê bombebaran kirine. Rovengê ameje vê yekê kir ji piştî rêkeftina di navbera Rûsya û Tirkiyeyê de 17 Îlona 2018 de ev êrîşên yekem yê Rûsya li ser Îdlîbê ne. Tirkiye û Bakurê Kurdistanê hilbijartinên sîvekê Adarê ku her nêzîk dibe, kelecan û rikberiya di navbera partî û aliyên siyasî de jî her zêdetir dibe. Çerçoveya bernameya propagandaya xwe di li bajarê Amedê hem AK Partî û hem hdp xebatên xwe bi lezgînî didomînin. Her partî li gor bernameya xwe qewl û sozên xwe ji dengdêrê re radigihînin û qewl û sozên her du partiyan her çend di warê navarok de cuda bin jî her du partî di warê şaredariya pir zimanî de sozên hevpar didin. Li Bakurê Kurdistanê û bi taybet li bajareke mezin weke Amedê mijara zimanê kurdî mijareke sereke ya kampanyên AK Partî û HDP'ê ye. HDP soz dide û dibêje mijara zimanê kurdî ji bo wan mijareke sereke ye. Berpirsyarê AK Partiyê jî yê bajarê Amedê ku kurd e dibêje bernameya karên wan ji bo şaredariya Amedê nabe metirsî ser zimanê kurdî. Berpirsyarên hemû partiyên siyasî çarçoweya kampanyên hilbijartinê de heta roja sî Adarê demjimara saeta 50 qewl û sozên xwe didine dengdaran. Komîteya Bilind ya Hilbijartinan Tirkiyê roja Duşemê de eşkere kirin ku di hilbijartinên herêmî de 31 Adarê 13 partiyên siyasî li seranserê Tirkiyê de beşdarî di hilbijartinan de bikin û bikevin pêşbaziyê. Her çend berî niha jî navê van partiyan û kampanyên wan yên hilbijartinê hatibûn destpêkirin, lê ji ber ku Komîteya Bilind ya Hilbijartinan bo hilbijartinên derbasbûyî yên 24 Hezîranê biryar girtibû ku partiya navê wê ji aliyê Komîteya Bilind ya Hilbijartinan ve neyê pejirandin, ev partî nikare bikeve hilbijartinan. Dengdêr di hilbijartinan de herwiha dê dengê xwe bide çar lîstan, dengdan bo lîsta Şaredariya Bajarê Mezin, Şaredariya Bajar û Bajarokan, Endamtiya Civaka Şaredariyan û Mixtaran. Fermandeyê Cenderme yê gundê Qesrikê girêdayê Mêrdînê dibêje eger ev gund di hilbijartina siviyekê Adarê de dengê xwe nede AKP'ê ew ê dê gund bişewitîne. Gorî nûçeyê Artî Gerçek, fermandayê leşkerî yê gundê Qesrika Mêrdînê, Endamê Meclîsê HDP'ê yê navçeyê Çiya Maziyê Hikmet Erez biriya nav daristanekê û bi kuştinê gef li wî xwariye. Piştî fermande gundî kom kirine û gotiye wan eger hûn dengê xwe nedin AKP'ê ev ê dê gund bişewitîne. Gundî Qesrikê dibêjin jiyana wan di nav xeteriyê de ye û rojana gef li wan têne kirin. Di hilbijartina borî de HDP'ê 840 deng û AKP'ê jî 90 deng girtibûn. Berpirsekî Wezareta Derve ya Tirkiyê ragihand. ku wan roja duşemê bangî baylozê welatê Belcîka li Enqerê kiriye weke nerazîbûn li ber biryara dadgeriya Belcîka ya kesên têkiliya van partiya karkerên Kurdistanê re heye. Tirkiye nerazîbûn nîşan daye ji ber ku dadgeha pêdaçûnê li Brukselê roja Înê borî biryar dabû ku pkk ne rêxistinek terorîstî ye. Dadgehê dabû eşkere kirin ku şertên hatine pêşkêşkirin nabin sedem ku pkk bi tawanên terorê bê sûcdarkirin. Berpirsê Wezareta Derve ya Tirkiyê gotiye wan ji baylozê Belcîka li Enqereyê daye diyarkirin ku Tirkiye ji biryara dadgehê wan nerehet e. Roja Înê Dadgehê Belcîka li doza 30 kesan nêrîna ku tê de îdîa kirin ku endamên Partiya Karkerên Kurdistanê pkk ne û ku wan xort ji Belcîka û cihên Ewropa şandina kampên perwerdeya leşkerî. Lê dadgehê ev îdîa red kirin. Deng û behsên cîhanê. Berdevkê AK Partî Omer Çelîk derbarê sîstema parastinê ya S 400 de ku di navbera Tirkiye û Amerîkayê de bûye sedema nakokiyê ragihand, Gefên van vala ne û bê mantiq in. Ev nikarin li benda nazdariya hinekan bisekinin. Omer Çelik li ser gefa berpirsên Amerîkayê yên derbarê kirîna sîstema berevaniya mûşekî ya S 400 ya Rûsî de bersîv da Washingtonê. Ewî got, Em dibînin ku li ser vê meseleyê we tê xwestin ku li dijî Tirkiyê hevlek bê pêşxistin. Piştî ku li Sûriyê şer rû da, pêdiviya Tirkiyê ya sîstema parastina hewayê derket ser asta herî bilind. Yên ku patriotan nedan me îro li dijî kirîna S 400 î ne. Hem di warê parvekirina teknolojiyê hem jî di warê buhaya wan de daxwazên Tirkiyê erênî nehatin bersivandin. Pêwîst bû Tirkiye piştgirî ji hevpeymanên xwe yên NATOyê werbigirta. Piştî wan daxwaz kir mawe 2013 û 2015 de li Dîlok patriotên Amerîkî li Mereşê yên Almanî û li Edanayê jî yên Holandî hatin cîkirin. Lê belê dûrî van patriotan paşve kişandin. Omer Çelîk bi dewamiya axaftina xwe de anî ziman ku vekişandina patriotan ya ji Tirkiyê bo wan welatan çareseriyeke demî be jî ji ber ku sînorê Tirkiyê bi herêmên ku şer û pêvçûn lê rû daye vaye, pêdiviya sereke ya Tirkiyê bi sîstema parastina hewayê heye. Berdevkê AK Partiyê diyar kir ku sîstema S 400 teknolojiyeke nûjên e û ji bo parastina qada hewayê ya Tirkiyê pêwîst e. Berpirsên Amerîkayê çend rojên borî de careke din gef Tirkiyê xwarin û gotin, eger ku Tirkiye ji Rûsyayê S 400 bikire ev di firokeyên şer yên F 15 û sîstemên parastina hewayê yên Patriot nadin Tirkiyê. Wezîrê Derve yê Amerîkayê Mark Pompeo Rûsya û Kuba ser rewşa aloziya Venezuela sûcdar kirin ji ber ku ev piştgiriyê didin Nicolas Maduro. Pompeo her wiha bang li Hindistanê dike ku alîkariya hikûmeta Maduro neke biriya kirîna petrola Venezuela. Pompeo got rojnamevanan Moskow weke hewana ew dixwaze biriyên siyasî rejîma Maduro biparêzin. Temen demê de zextan li ser welatan dikin da ku rêwetiya demokratî ya serokê demkî Juan Guaido Mandela bikin. Juan Guaido rêveberê opozisyonê ye û weke serokê demkî yê Venezuela tê naskirin û ji alî zêdetir ji 50 dewletan we weke serokê rewa yê Venezuela nas kiriye. Çend rojên borî de bajarên Venezuela ji ber nebûna elektrîkê tehriyê de maye. Her yek ji Maduro û Juan Guaido hev du hebûna xizmetkariyên weke elektrîkê tawanbar dikin. Karbidesta Bilind ya Polîtîkayên Dervayê yên Yekitiya Ewropayê Federica Mogherini di axaftina Civata Ewlekarî ya Neteweyên Yekbûyî de da zanîn ku divê çareseriya li Venezuela aşîtiyane siyasî û demokratîk be. Gor Mogherini tevbûna leşkerî ya dervayê Venezuela yan jî hundirê vê welatî nayê qebûlkirin. Wê bi bîr xist ku Yekitiya Ewropayê bi welatên Amerîka Başûr re bo çareseriya pirsgirêka Venezuela komeke xebatê çêkirine. Serokê Amerîkayê Donald Trump daxuyaniyê xwe de diyar kiribû ev bo Venezuela ser hemû alternatîvan difikirin. Serokê Amerîkayê Donald Trump namayekê de bo Kongresa Amerîka Îran weke gefeke cidî li ser Amerîkayê bi nav kir û ragihand, ew rewşa awarte niştîmanî li hember Îranê bo saleke din jî dirêj dike. Trump di wê namaya xwe ya bo Kongresê de daye xuyakirin ji bo parastina sanksiyon û dorpêçên li dijî Îranê bi sedema piştgiriya Îranê li komên terorîstî ya va ji ber ku bernameyên mûşekî û atomî yên Îranê gefên pir cidî ne bo serewleya netewî ya Amerîkayê, wî biryar daye ku rewşa awerteya niştîmanî li hember Îranê bo saleke din dirêj bike. Serokê Amerîkayê derketina Amerîka ji rêkeftina atomî ya li gel Îranê jî vedigerîne bo gefên wî welatî bo ser ewleyê Amerîkayê. Ev biryar di sala 1950 de fermana serokê wê demê yê Amerîkayê Bill Clinton hatibû dayîn û şîngî û heta niha hemû serokên Amerîkayê sal bi sal ev biryar dirêj kirine. Parlamentoya Brîtanyayê bi piraniya dengan û bo cara duyam rêkeftina derketina wî welatî ji Yekitiya Ewropayê red kir. Serekwezîrê Brîtanyayê Theresa May ragihand ku wê gelek hev dane heya ku parlamentoya welatê xwe razî bike, lê wan bi dengê na rêkeftina derketina Brîtanyayê ji Yekitiya Ewropayê red kirin. Li Parlamentoya Brîtanyayê 391 parlamentaran dengê na bi kar anîn û tenê 242 parlamentarên din jî dengê erê bi kar anîn. Lewma rêkeftina serastkirî ya Brexitê bo cara duyam ji aliyê Parlamentoya Brîtanyayê ve hate redkirin. Di gotara xwe de Parlamentoya wî welatî Serekwezîra Brîtanyayê Theresa May ragihand, pêwîst e Brîtanya bi rêkeftinê ji Yekitiya Ewropayê derkevin. May got, Em kar dikin ji bo ku bi weke baş Yekitiya Ewropayê derkevin. Ji aliyê xwe ve Serokê Partiya Kar Jeremy Corbyn ragihand, rêkeftina Brexitê mirî hatiye dinyayê û divê rêkeftineke nû were encam dan. Serokê Partiya Kar herwiha eşkere kir derbarê derketina Brîtanyê ji Yekitiya Ewropayê de ev dê planeke nû pêşkêş bikin. Weke cezayekê li hemberî ketina firokeyê hêlên ezmanî yên Etiyopayê, Serokê Amerîkayê Donald Trump biryar da ku Amerîka karkirina firokeyê cureyê Boeing 737 Max bide sekinandin. Donald Trump civînekê de li gel hejmareke berpirsên ajansên asayîşê û rayedarên ştatan de ketina firokeya Etiyopayê weke kareseteke giran bi nav kir. Trump diyar kir ku wan biryareke bilez ji bo rawestandina karkirina bi hemû cure firokeyên Boeing 737 Max 8 û 9 derdixin. Serokê Amerîkayê dibêje ku ev biryar berjewendiya Amerîkayê de ye. Hema vê warê Wezîrê Veguhastinê yê Kanadayê jî biryareke hemen şêwe derxist. Roja ku firokeya Etiyopyayê kete xwarê, Çîn jî karkirina firokeya bi vî cureyî dabû sekinandin. Herwiha Îraq rê nade ku tu firokeyeke Boeing 737 Max 8 ser ezmanê Îraqê bifire. Firokeyê Boeing 737 Max 8 Addis Abeba ya paytexta Etiyopyayê roja Yekşemê bi 157 rêviyan kete xwarê û hemû rêvî û ekîpa ji firokeyê de jiyana xwe ji dest dan. Di 15 Adarê li New Zealandê êrîşî ser du mizgeftan hate kirin û di encamê de 40 kes hatin kuştin. Di her du biyaran de bi dehan kesên din jî birîndar bûne. Polîsê New Zealandê ragihand, roja Îniyê serê sibehê kesekî çekdar êrîşî ser mizgefta El Nur ya navenda bajarê Christchurch kiriye û xelkê di nava mizgeftê de daye ber guleyan. Polîs daye xuyakirin hemen demê de êrîşeke din bo ser mizgeftê din li bajarê Christchurch hatiye encamdan. Medyayên New Zealandê belav kirine, her du êrîşan de zêdetir ji 40 kesan canê xwe ji dest dane û bi dehan kesên din jî birîndar bûne. Polîsa New Zealandê tu hûrgiliyên zêdetir derbarê bûyarên de eşkere nekiriye. Têkdarî êrîşên yên bo ser her du mizgeftan, polîsa New Zealandê çar kes desteser kirine û lêkolîn van re tê kirin. Heta niha sedemên van êrîşan nehatiye xuyakirin û polîs dibêje lêkolîn derbarê bûyaran de berdewam e. Guhdarên hêja ev bû veşana deng û behsneftiyekî şer çar perçeyên Kurdistanê û Kurdên diyasporayê her wiha nûçeyên navnetewî. Careke din heftiya tê dîsa li ser wê nav û nîşanê em ê rastî hev bên. Amedekar û rêvebira deng û behsê nû ya Radyoyê Leteze Bêla Stûrkî ye. Hetanî veşana nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.